Ji bo berengarbûna nexweşiya kolera li serastê parêzgeha Duhok çend lijneyek hatine dirustkirin û li beriya çend rojan jî li avahiyê parêzgehê civînek di gel tevaya rêveberiyan hate kirin. Welatî jî daxwaza hişyarkirina xelkî dikin ji aliyê layenên peywendîdar ve. Saxlemiya Duhok jî dibêje ji bilî wê bargiraniya li ser milên saxlemiyê pêşbînî tê kirin ku rêjeyeka dî ya zor ji xelkê Mûsilê Awarey parêzgeha Duhok bibin. Lê me berhevî kirîne ji bo berengarbûna her nexweşiyeka vegir bi taybetî nexweşiya kolera ye. Êşa kolera êşeka giran e ya nexweş e. Baştirîn tişt ew e paqijî û parastin û xwedan xwe parêzît û îlaca xwe bike çunku ev aware gelekê têna hatîne di miletî de. Vêca êş yê di ber belav bûn ne paqijî ya mişe bûy. Taybetî piştî hatina van her du sala. Êt pir pir nexweşî û hatina van awara yanî êşê me gelekî berpir e bûn pêdivî ye yanî çareseriyeke temam bête kirin ji layê saxlamiya Duhokê ve. Wekî sala par gelek halet li seranserî Iraqê peyda bûn û li Duhokê jî ev nexweşiye diyar bû lê berbelav nebûn şen kontrol bikeyne ve. Her ji destpêka ev sale ji bihara ev sale Lijneka bilind hatiye pêkînan Serokatiya Rêzdar Parêzgarê Duhokê û nexweşxanê me wekî pêtivî xwe hazir kirîne li seranserî parêzgehê û her nexweşxanekê bi xwe redheyek dirust kiriye bo hindê ku heke hat û nexweş peyda bûn. Çêkirina va ew lîkên ku. Qaymeqamê Qeza Duhok jî di kongreyekê rojnamevanî de diyar dike, bi hemangî digel saxlemiya parêzgeha Duhok bereviyên baş hatine kirin bi taybet di nava kempan de û Hebûna avek paqij. Pêxemet nehêlana gomkên avê ku dibine egerek bo peydabûna vê nexweşiyê. Her wiha tekîd ser huşyarkirina hevwelatiyê hate kirin. Bo vê mebestê jî teklîf li Rêveberiya Giştiya Perwerdê û her wiha Rêveberiya Giştiya Ewqafê ku bi sipasî ve her car hevkar bûne digel Rêveberiya Giştiya Saxlemiyê. Li Herêma Kurdistanê xizmetguzariyên tenduristî ji bo pitir ji milyonek û 700 hezar awareyan tê kirin. Zor caran jî ji egerê vê hejmara awareyan nexweşiyên vegir serhildayne. Nexweşiya kulêre jî di van du mehan de derdikeve û dibîte metirsî li ser jiyana welatiyan. Lê weke rêveberê saxlemiya Duhok dibêje, wanan ji bo berengarbûna vê nexweşiyê amadekariyên baş kirîne û ta niha jî hîç haletek li Herêma Kurdistanê nehatiye tomarkirin bi taybet li parêzgeha Duhokê bi tenê li Iraqê nebîn ku sê halet hatine tomarkirin. Ebdulsamed Rêkanî, NRT, Duhok.